Em dixwazin hinekî tu behsa karê xwe ji me re bikî. Tu niha çi karî dikî, tu ji bo çi dikî, hinekî ji me re qal bike, veke. Wele ava doşeyek min derxistî, min şuştî, min got ez dî bikim ser ewka em ser radikevin. Baş e. Qewet be ji te re. Tu pir xweş î, baş î çêdikî. Hiriya hewe hiriya sor e. Pazê vê derê sor e yan hûn taybet diçin hiriya sor dînin bo nivînan? Berê de hiriya vira sor bû. Yani hindik qerqaş bû. Beyaz bû. Niha niha pir in yani sor jî pir in, qer jî pir in. Spî jî pir e. Hûn niha ji pas xweyî dikin hiriya te ya nû ye yan hiriya te ya kevn e? Va kevn e wele, va teze nine. Va kevn e de berê me xwe ra va kevn me dişuşt me xwe ra dikir cila. Herê û herê te çiqas xweş xwe xemilandiye, wisa morikên te, guarên te, te çiqa heş xwe kirî, mifteyên sutiyê te. Teşekkür dikim ser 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 çav ma duwele ha bere de ez xwe ra vana ez xwe dikim. Pir li te tên. Teşekkür dikim sağ ol. Ev mifteyên sutiyê te yên çi ne hemû? He? Ev mifteye hene? Te mifte li xwe kirine. Wele ez yani car cara wenda dikim. Ez digerim dibim bira me wenda kiriye heye kî girtiye bide min car cara nadin min. Derê min kilit dimîne. Me navê te re pirsî dayê navê te bi xêr. Navê min Gulnaz Tekdal. Ser çavan dayika Gulnaz. Ev çend sal e tu li vê derê dijî? Te heqet koç kiriye hûn çone cihekê vegeriyane an tu her li vir bûyî? Wele xwenga me hani 66 depremê de me goç koç kir em çûn Antalya. Erê. Em çûn Antalya, Antalya de ez heft sala sikinîm. Wê dewê zeman telefon tune bû, tişt tune bû, yaziya me jî tune bû. Me ez yani meytû yazmiş bikim bişînim mala bavê xwe re. Me xeber nedigirt. Aha yekî ke bihatana me xeber digirt. Yekî nehatana wele me yani heva av û îsîra bûm. Av û îsîra bûm dîsa vegeran hatin vira. Me xwe re pez mez danî. Va mêrka viya da ez evlenmiş bûm. Wê heye mêrkê te? Wê heye. Ew ê gopal desta. Ez ê biçim cem wî jî. Herê. Ez bira sikinî me pez mez danî wele îşê min pir rind bû. Ez hespa swar dibûm. Me gezik diçîna, me êzing diçîna, me dida ber xwe, yek dida paş xwe. Min he tu berê jî wek jinekê bûyî, nihe jî tu wek jinekê yî. Vê umrê de jî hêj pir tişt bi te ve tên, tu nihe jî nasekînî kar dikî, dişuxulî. Teşekkür dikim. Wele de me em alişmiş bûn hanê me îş pir dikir, pir dikir. Wele Xwedê pir dikir me rûn mûnê xwe berav dikir ma mîna niha nine, niha jin Narin pez. Niha jin pezê xwe zuha dikin. Dibê şîrê me tune, dibê rûnê me tune, dibê pendîrê me tune. E bi navê Xwedê hefte heşte pezê me hebû. Me rûn pir top dikir, me pendîr jî top dikir, me çökelikan toraq jî me çê dikir. Me dida jî me pirî jî xêrê xwe dida. Niha Tu tere heve pera ji nadan dibê tune tune tune. Ya qa jinine jinkone. Wele. Yanî kêm jî ba paz we têra xwe derdixist heta zêde dikir we belav dikir wê. Xwedê min zêde da dida xelkê. Ma yanî xê însana re xêr nare. Xêra te bi te re bigihîje. Ez wê hêviyê dikim dayê. Baş e tu du zaravayên kurdî dizanî, tu tirkî jî dizanî, hema em dikarin bibêjin tu sê zimana dizanî. Ma zimanê yek jî qilancikan e yanê henê çûçikan. Tu zimanê çûçikan jî dizanî? Tu ji me re dikarî metelokekê biçûk bi wî zimanî bêjî? Erê ez wî jî bi. Efê rêfê. Tofa afa mafa îfî tafa çifi tofi xêfê rafa afa mafa çifi mafa nêfê mifi sefe rafa mafa sefe rêfê mifi sefe rafa ma wewe lefe sefe bifi kîfî tafa lêfi kêfî sêfi niyafa sehrafa. Siheta te xweş min qet fam nekirî lê tu pir zêde xweşik î. Em nasîna te pir keyfxweş bûn niha qewet be ji te re dem baş. Teşekkür dikim. Merheba tu çawa yî baş î? Baş im tu çerî rind î? Ez jî baş im, rind im, spasiya te dikim. Navê te bi xêr? Navê min Lütfiye. Serçavan hevala Lütfiye, nasîna te keyfxweş bûm. Em hatin, me qesta mala te kiriye, berdirê te, bostanê te, bexçeyê te kiriye. Em dixwazin hinekî tu ji me re qala xwe bikî, tu li vir çi dikî, jiyaneke çawa didomînî? Ez İzmit'te yaşamış dibim. Mekteb tatil dibe em tên vî deka, em dixebitin vî dekî. Tatil dibe em tên vî deka xwe re bostanê xwe îkî êk dikin. Du mehe mehe vî deka diskinin. Mekteb vedibe em terin. Tu li wê rê dişuxilî hêj yan wisa Ez emeklî bûm dîsa dişuxilim. Ê baş e. Nihe pêşiya malê mala te cihekî pir biçûk e lê te cureyên pir cuda deynane û te pir baş jî bi kar aniye. Em dixwazin hinekî tu ji me re bexçê xwe bidî nasîn. Vana giştik emega mêrê min ê zavayê tê yê. Ez pir ew nakim. Ew Îzmîtê de awa saksî de îkî gir dikê tîn vî de ka Diço, diço lê yanî. Diçîne. Diçîne. Heme ji xwe re wisa sîstemên cuda jî ava kirine. Mînak hewe tiştek çêkiriye ji bo hişkirinê. Hinekê ji me re behsa wê bike. Em biçine cem. Me me berê li erdê de êk dikir. Mozok dikevî hundirî wê ez nikarim bixwim mîda me ra nedikir. Zavayê te jî wer êk çêkir kî sînek böcek möcek nekeve hundir wî. Mîda min nedigirt ez nedixwim. Nika wer çêkir em xwe re sêva, êrîga, tişt mişta wer nane mane ziha dikin dibin Îzmîtê de em wî dekê xwe re dixwin. Ew fêqiyê ku hûn hişk dikin ew jî hewe bi xwe hûn ji bostanê xwe diçinin? Na va qomşî me dayê me. Bostanê me pir tune va du sê Ewka me heye yek şeftalî yek elma yek jî erîge ama erîga me hîna qicik e me teze vî deka hazir kiriye vê malê me. Ev çend sal e te xanî çêkirî? 2017. 2017 were hewe çêkiriye. Bi ev çend sal e hûn tên û diçin? Ez berê dixebitim Zavayê te de hat. Ez teze çar sala emeklî bûm, teze teze têm terim. Ê baş e, pir baş. Em dixwazin hinekê biçine cem ewa te, ji ber ku sîstema te sîstemek pir xweş e. Ez bêm eve ew e ku ya dene ber pacan. Pacan? Pacan caman heye? Ewa sîneka ye hewa. Ye ê ê ê ka yê berê a bezê radixist. Sînek ew dikir ya min bîna min nedigirt. Zavay te jî wer êk çêkir wî deka camê sîneklî camê awa me çêkir kî em rehet bixwin awa vedikin wî deka ziha dikin dibim Îzmîtê. Oo siheta hewa xweş. Em ber bo alî ve biçin wisa hewe ew kelem filan danane an jî tiştek dê tê ji me re bibêjî hewe sîstemek ava kiriye li çi gunda me ev nedîtiye. Na va jî İşte zavayê te çêkir. Bir de ki marol çêdikê işte biber miber dikên dirûyê gir dikê tînî bir deka toprax ek dikê. Ha ewilî li wir de şitil çêdike piştre li vê derê datinê. Ew dekê jî em derdixin dixwin ama ew dekê jî teze teze xwe re denemiş dike pir bostanê me gir ninê ê jî cî xwe re çêdikê toprax re. Û çîlekên te jî hene. Ê çîlekên me jî hene. Mekî xwar Gir bûbû me xwar. Ava jî üzüm yaprağı bû berê hûr bû çû dîsa zavê te uğraşmış bû dîsa canlanmış bû wî dekê de. Ê maşallah zavayê min zîrek e, jîr e, her tiştekê dike. Ez îlgilenmiş nabim ama ew pir hez dike. Toprax hez dike, ew ka tişt hez dike. Pir hez nakim, ez uğraşmış nabim, ez derew nekim. Ew tîne xwe re tînin dibin. Ancak xwe ez qoparmiş dikim dibim dixwim. Ji bo xwarinê zîrekê. Ve dema ku tu tê gund ew bi axê ve mijûl dibe, bi fêqiyan ve, bi sebzeyan ve mijûl dibe, tu bi çi ve mijûl dibî? Ez zû terim, hîna dernakevê ez terim. Enahter dedim eqrebê xwe vî deka, ew tê îylemiş dibe. Ez qet tişt top nakim, soxan top dikim, marol top dikim. Ama bîber domates ona nagêşê me. Em ter zû terin. Hema tê ji vê derê tu ji xwe re dirûnî qehwa xwe vedixwî heta du mehê te diqedin. Xwe re têm xwe re digerim. Diya min ona hene gundkî vî deka kovikî da. Terim cem diya xwe xwe re digerim. Têm vî deka Terim îdî ama ez uğraşmış nabim. Zavay te pir uğraşmış dibî. pir hez dikî, ez pir ewk nakim. Ey baş e siheta te xweş. Tu keyfê bike guhê xwe nedê tu bixwe. Ez xwe re dixwim. Tu baş dikî. Ê baş e em te gelek zêde negirin. Dawiyê de çi gotinê te, çi tiştekî ku cuda tu bixwazî parve bikî heye? Bila her kes çi dixwazê, çer dixwazê wer yaşamiş bibin. Her kes ozgir bibin. Jin jî, mêr jî, zarî jî, heywan jî. Her tişt xwe re ozgirce yaşamiş bin. Navê te bi xêr? Navê min Güler e. Serçavan dayika Güler, em qesta te dikin, me dît ku tu nanê dipêjî û nanê sêlê jî dipêjî. Te pir xweyîdan jî daye. Cihê te germ e û biçûk e. Cihê me germ e, pûçik e. Em çar ku mecbûr cihê me tune. Em xwe re havînê tên vir a. Em nonê xwe ji ewkê tînin, baqalê tînin. Ê vira gund e, vira gund e baqal tune. Yekê here şehêre em dibin me re non bîne. Neçir jî em xwe re çê dikin. Tu bi xwe çê dikî? Erê. Ve çend meha hûn dimînin li vira? Hûn dema ku hûn dimînin hûn bi çi ve mijûl dibin? Demê xwe çawa derbas dikin? Sê meha vira dimînin terin. Sê meha, çar meha. Dema ku hûn li vir hûn çi karî dikin? Hûn bi çi ve mijûl dibin? Hûn heywana xweyî dikin yan ne? Xwe dikin. Pez mezê gund heye, me tune gund heye. Em xwe re yazlixçî ne. Hema hûn tên keyfa xwe dikin û diçin. Gundê me ye. Em hem ez qîza vî gundî me hem bûka vî gundî me. Siheta te xweş. Hûn diçine ku derê û hûn carî vegerin? Em terin Adanê. Ev çend sal e hûn li Edenê bi cih bûne? Çend sal e vay hemen hemen 40 sal e em Adanê ne. Piştî ertêjê hewe koç kir an piştî ertêjî berî ertêjî? Piştî. Piştî ertêjî. Ev çend sal e hûn li gund vegeriyane, hûn tên û diçin? Wele va 40 sal e em tên terin. Hewe qet dest jê nekêşaye, hûn her tên û diçin, hûn hewe koç kiri were. Her havînê tên. Baş e, tu bêriya çi dikî, tu çi vedigerî, çima tu divegerî, hindekê ji me re qala wê bike. Adana germ e, ez gundê xwe jî hes dikim. Ê vira jî ê Adanê de zarê me hene, mala me heye. Mecbûr terim. Qîzê me hene, tornê me hene. Wer işte. Hûn hemû pêk ve têne vê derê? Erê qîzê min jî tên. Qîzê te zawicî ne yan ne zawicî ne? Wele. Her sê qîzê me hene. Sê qîzê min jî zewicî ne. Yekî em hev ra ne yanî altlı üstlü. Pev ra ne yanî. Dema ku tu tê gund tu hemû qîza û neviyan hemûya tu giş kom dikî tînî. Erê. Erê wele tînim. Tu baş dikî siheta te xweş. Xwedê ji te razî be sağ olasın. Tu her hebî. Bila agirê te jî nekeve. Hez ke ji me re hindekî nanip bibêje ka tu çawa dibêjî em te bikêşin. Piştre em ê xatira xwe ji te bixwazin. Ema gotinê xwe yên dawî jî bêje. Gotineke te ya dawî, tiştekî tu dixwazî parve bikî bêjî heye? Ez wa qisa kurmancî fam nakim. Kurmancî wa qisa ye. Tu zazakî dizanî çêtirê? Ez zazakî zanim. Erê. Lê baş e hûn zazayên vê derê hûn kurmancî jî diaxivin hûn fam dikin? Ez fam dikim. Mala kalkê min kurmancî xeber didin. Ê me jî zazakî ne. Yanî mala bavê min zazakî zivanê wan. Zarokên te jî zazakî fêr bûne, te hînî wan jî kiriye yan? Wele fam dikin ama nizanin xeber bidin yani qise bikin. Wey çi ne baş. Erê fam dikin ama tu bê çi fam dikin? Be neviyên te? He? Neviyên te fam dikin? Naa. Aha ji bo wê ez ê dibême ay ji ber ku heyfa neviyan e. Ew fam dikin ew yê dî nifşê dî fam nake yanî ew berze dibe diçe. Fam nakin ew. Hewce tu hîn bikî. Ez wexsa jî zarê re qise dikim ama fam nakin. Dayê tu çawa nî, tu baş î, bi silamet î? Tu sax bî elhemdulillah. Xwe ro bi ro derbas dikim wele em çi bikin. Yaşlî bûne qurban. Rast e. Navê te bi xêr dayê? Navê min Naciya ye. Ser çavan dayika Naciya me qesta mala te kiriye wisa em ketina mala te hemû jin in. Tu ji serzenga hemûyan î. Neviyên kiça te li vir e. Neviyên te li vir in û nevîçirkên te jî li vir in. Kurê min jî nav gund e. Mala wî jî li wir e. Hûn em dixwazin hinekê tu qala xwe bikî, behsa jiyana xwe bikî. Te jiyaneke çawa li vir gund de derbas kir? Li jiyankî çer derbas kir, min bi çîle derbas kir, min qurbana te. Min çîle derbas kir. Ez bûka dehe sala bûm. Axayê min çû rehmetê. Wele min pir çîle kişand. Ez ê xwedê van çiya min dar êzing li pişt danî, havînî danî vira. Payîzê jî diçûm Vartoyê zar dixwendin. Zarê xwe da xwendinê. Te çend zarok hene? Nika pênc zarê me hene. Şeş zar kurkî me toplîs li erdê ket qurê wî nizan çer bû çokî wî. Me cî bi cî geran Diyarbekirê 12 Eylûlê de ez Anqarê Hacertepe de bûm. Wele qurê wî jê kirin jî sax nebû. Min pir geran pir çîle kişand. Xwedê rehma xwe lê bide ez bê me çû rehmetê wê çaxê. Miriyê te ji ke Xwedê ji te razî be qurbana te. Xwedê ji te jî razî be nihe tu qîza vi gundî an bûka vi gundî? Wele ez bûka vî gundî me ez qîza vî gundî ninim. Ez xwe kimsorî me ji gundê jorê Vartoyê. Ez ji wir hatim wexta şêxlera da herb çêbû ya. Eja axayê cê re digot Emedê Kundê ji Alangozê bar kirê çê mala bavê me. Ê van lo li xwe me kavtiyê ser gotiyê em ê lay û talan dikin zan çer dikin. Bavê min wan herb kiriyê te mucize fîlmî sêr kirê ya. Erê. Ey aynî wele hayata min were ez te re bim çim qurbana te. Ben he jiyana te çawa ye? Tin he xweşiya dikêşî li ser zaran, li ser neviyan? Endî saxî nemaye. Min kaya kurka pişt kir gerandiya. Nika çav min sarî nuxta ye, guhê min asa nabîsin. A wer. Em li ser kut bûn, seqet bûn. Ka ji qîzî xelkî divê her. Herê û herê. Dayê tu kurmancî pir baş diaxivî. Ez bawer im gundê malbabê te kurmancî diaxitin. Zazakî tev hev bûye ya. Kurmancî, zazakî, tirkî bêje nebêje zimanê parkî. Ew jî qusura min zê neke. Tu dû re kurmancî hîn bûyî an zazakî hîn bûyî? Ez dû re zazakî hîn bûm. Gundê malbabê te, mal diya te filan. Kurmancî divaxivin. Diaxivin. Piştî ku tu bûye bûyî tu hatî tu zazakî jî hîn bûyî çû. Wele ez hatim vir min tişt dixwast digot here filan tişt dibîne viya bîne min nedizanî dest xwe hat kir skinê. Welê. Zehmet bû hînbûna te. Zehmet bû. Ya. Herê û herê dayê. Niha em dixwazin hinekî tu ji me re qala gund bikî. Gund gundekî çawa ye? Xwezaya wê, av û kaniyêt wê, debara wê çawa ye? Gund pir rind in. Dibû bihar dibû mayîs mal diçûn wara. Nika narin wara, war mar hev de ket çû. Ma zozanên gund jî hene? Xwe hene. Navê zozanên gund çi ne? Wele nav tune ama hene zozan. Zozanên gund bi xwe ne an gundî diçûne ser zozanên hinek dî? Na zozanê me yê ê her kes ayrı ayrı. Ek Mayısê de terin ava va kîjan mehelê Astosê de Eylûlê de tên. Be demê berê de dema ku hûn hê ji li gund hewe koç nekiri hûn çûne zozana dihatin. Be vê gavê kes diçe tê. Kes tere pez didoşi tê nas kirin kes. Yani nihe ji gundî diçin zozana. Eh. Mal tere pez tere zozana ma nere zozana vira saralix derdixe gişti min re. Zerkî digire. Ema nihe ji gundi de me hene pas heye neçûne. Zame ter na neçûn. Hinek çûne gêrî tên hînke çûne diskine. Wê çaxê zozanê tewe nêz in ne dûr in. He? Zozanê tewe dûr in yan nêz in? Dûr in. Dûr in. Eh, pir ji dûrî wer ne naxir dûr e. Ê baş e dayê. Em te gelê negirin, aciz nekin, dawiyê de gotinê te hebin em bigirin. Wele dawiya min Xwedê silametiya xêrê bide, Xwedê qanûna xêr derxe, bila bariş bibe, bila qurbana te ez bim çi? Merheba serçava Hûn xêr hatî, ser çava hatî. Ser û çavê te ser gula bin, em spasiya te dikin, çi xweş ku me tu dîtî, me tu ji xwe re peyda kirî. Teşekkür dikim, Xwedê razî be. Gelek sax bî, dayê navê te bi xêr? Navê min Baykan e. Baykan. Çi navekî xweş û ecêb. Navekî cuda. Navekî cuda ye. Sağ ol, teşekkür ederim. Min nû bihîst. Em bêjim çi? Em ê bêjin çi? Yani hem ê ji te re em ê hinekî sobhetê bikin. Em hatine gundê hev me qesta hewe kiriye. Em dixwazin we nas bikin, wek jiyanê hûn çawa dijîn, rojê xwe çawa derbas dikin, bi çi ve mijûl dibin. Hinekî piçekê ji me re qala wê bike. Piştre em ê hine pirsên derheqê gund de jî bikin. Evet, ez Zengena nim. Gundê Zengena. Nas dikî? Na, ez nas nakim. Tu tu hinekî behs bikî, em ê nas bikin. Ez bira hatî misafir im, mîvan im. Erê. Ondan sonra bêjim çi? Tu mêvana kê yî? Mîvana eva qinamiya xwe ye. Mîvana me ye. Ew kî ye çiya te ye dibe çiya te? Ew qîza wê bûka min e. Ha hûn xizmên hev in. He. Ê em çina mala kê hema xizm hatine gunde ez dibim we xiz hûn bi xizmaniya vi gunde keyxweş in ku hûn qesta vê derê dikin. Hûn tên qesta wa dikin dibin mêvan. Ava mêrikê me ji vê gundî ye. Hevalê te ya? Ê hevalê me ye. Ê tu tu bi xwe jî bûka vi gundî yî? Erê. Ha. Ev te got ez mêvanê hatime vê malê? Ê niha ji gundê bala bavê xwe disekinim. Ha, tu bûka vi gundî yî te qesta mala ba gundê mala bavê xwe. Areziyê me tune. Ê. Ê çûm mala bavê xwe de me xanî çêkir. Ev çend sal e hûn çûne wi gundê dî? Wele 20 sal heye. Tu qet li vi gundî sekinî dema ku tu bûk bûyî hatî? Sal û nîv mam. Sal û nîv mam ez çûm Mûşê 20 deh nehe sal mam em çûm Antalyayê. Tu jî pir ciha geriyayî ha. Erê niha Antalya de yî. Erê. Yazin biharê tê min bira. Havînê tê zivistana diçî. Erê, aynen. Ê hinekê min ji me re qala gundê bike, çi xweşiyên gundê hene, gund gundekî çawa ye? Gund zeman rind tere, hava rind e. Ez hêj cara emeliyat bûm. Ez wextek nehatim vê gundê niha mirim. Emrê te dirêj be înşallah. Emrekî xweştirê derbas ke. Sağlıklı emir olsun. Ondan sonra bêjim çi daha. Rojê xwe çawa derbas dikî? Mînak dema ku serê seherê tu li gund hişyar dibî. Bostan çêkiriye, bostan ek bişkiriye. Ka bostanê te? Bira nine gundê bala bavê min dayê ye. Ha, bostanê te de çi û çi heye? Wele her tişt heye. Xiyar heye, domates, bîber, fasulye her tişt heye. Li bostanê tu dinêrî? Erê. Te mirîşik jî hene? Na. Tu tenê bostanê ve mijûl dibî? Erê. Ê baş e. Tenê Mijûliya bostanê xweş e jî. Ez jê bostan pir hes dikim. Dema ku tu çiya Antalya tu bêriya van dera dikî? Valla ez bira hes dikim gundê xwe hes dikim melmeketê xwe hes dikim. Xelqê me rind e, mêriyê me rind e, exrebê me rind e, baş e. Ve gundê malbabê te, maldiya te xweş e an ev gund e? Birayê min heye. Ew ê din hemî çûye. Bira kes tune. Koç kirine çûne? Mala bavê min ew kî İzmirê, Adana'da em lawê apê min. Mêrsîn de ye. Her vila bûye her piştî vila bûye. Herî û herî dayê. Be tiştekî ku tu dixwazî ji me re qal bikî an jî vekî derheqê gund de, derheqê te de heye? Wele derheqê gund de bêjim çi? Yanî hin tişt hene mesela em pê nizanin, em ewa wê nizanin ku em pirs bikin. Tiştên wisa hebin tu dikarî bibêjî. Eger ku nebin tu dikarî gotinê xwe yê dawî bibêjî em jî dê xatira xwe bixwazin biçin. Wele ez pir nizanim qudayê te canimsin. Ê baş e dayê. Em nasîna te pir keyfxweş bûn. Ji bo parvekirinê te pir sipasiya te dikin. Xwedê te re razî be, Xwedê ji we razî be. Xwedê xizmeta wê jî qebûl ke. Hûn jî xizmet dikî. Ew jî xizmet e. Dayê em jî spasiya te dikin. Hev xatirê te dem baş te re. Dayika me ka tu çi dikî, çawa yî, reşa te? Şixulê gundê dikim, ez çêr dikim, ev gund a min şixulê gundê dikim. A tiştê gund çi hebe ez wî dikim. Tişt tune, gund silamêtî ne. Giş cîran in, giş taraqa aqreban e. Xwedê yardimê gişta be. Wele ez zivistana terim Antalyayê, havînê têm gund. Teyna me kesim tune, zar giş şehra dane. A êş teyna me tişt tune, xeberekê min were. Tu tenê tê û diçî, kesek te re nayê? Na ez wexta ku kes tune ke her giş dixebite, zar giş dixebite. Navê te bi xêr em navê te jî hîn bibin. Serçavan dayika xanim wisa dişuxulî tu jîrî hat tu ser xwe yî. Em mêvanên te ne cîranê te ne. Ez naxweş im Xwedê te ser xwe nênam. Xwedê silametiya te bide înşallah. Xwedê xêra bidin gişta. Gelek sax bî spasiya te dikin. Ev cîranê te ne mêvanê te ne. Ava tiya min e, ava jî xaltika min e, ava jî xilamiyê me ne. Xizmên we ne. Xizmê qîza min ji cem vanan e. Ji xwe dayikê behs kir em hinekî me bi wê re jî xeber da. Hinekî zehmetî dikêşa. Kurmancî axaftinê de zazakî baştirê dizanî lê ez zazakî nizanim. Tu zazakî nizane û ji kurmancî pir nizane. Be hûn zaza ne yan hûn? Em alevî ne. Zaza micil dibin. Be ev gunde gundêk e yanî hemû ji malbatekî zêde bûne an malbatên cuda cuda tê de hene. Giş elevî ne ev gunde? Giş elevî ne giş aqrebe hev dine. Yabancî nav me de tune. Be tu bûka gundê an tu qîza gundê? Na ez hem qîza wî gundê hem bûka wî gundê. Be niha tu çi şixulê dikî, tu bi çi ve mijûl dibî, debara xwe çi dikî? Berê tiştirê min hebû, berê dawarê min ji pir bû, axayê min hebû. Ana jî ez têna axayê min vefat kir, ez têna mam. Min jî tişt mişt pez mez giş da. Ez têna manî ma. Ez zivistan terin havînê têm gund. Tu qesta tu çi dikî, tu bêriya çi dikî tu tê? Tê vira baxçe xwe re oraşmîş dimim, tê vira zara re tişt mişt top dikim, xwe rew dikim. Ew e. Baş e, bêhna te li vê derê ter tê. Wele bîran vira tê fena wê dera. Kurkê min heye ez mêzê dikim.